Belê bînera her babetê germ ya referandumê ew e. Lê koma bêkes ya Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî bi rêya berhemên xwe yên hunerî û bi kurtefilmekê bi navê Referandum piştevaniya xwe bo referanduma serxwebûna Kurdistanê diyar dikin û kurtefilmê Referandum handana welatiyên herêmê diket da ku bi belê dengê xwe bidin û derhênerê û ekterê filmî jî diyar dikin ji ber ku wan mafê dengdanê nîne wan viyaye bi rêya wî kurtefilmî piştevaniya xwe diyar bikin. Di nava kempan û bi amîrên destpêkî, Kurdên Rojava bi rêka berhemînana kurtefilman piştevaniya xwe bo rîfrandoma serxwebûna Herêma Kurdistanê diyar dikin. Akterên piçikdar di kurtefilmê Rîfrandom de diyar dikin ku ewan jî diviya bi rêka dengdanê beşdarî rîfrandomê bibin. Belê ji ber ku ewan ew mafe nîne, ewan viya bi rêya vî kurtefilmî dengê xwe bigehînin û piştevaniya rîfrandomê bikin. Me jî diviya eno em jî di teswîtê bidin ji Kurdistanê re deqene îstiqlal bibe. Yanî vêca bi em bi rêka va kara ve em dengê xwe digihînin wa eno yanî me jî divê îstiqlala Kurdistanê çêbe. Me jî kê ke weke Kurdê me yê Rojava em me dixwest ku em dengê xwe bigihînin vî miletî bi ringekî ekteriyê. Me digot ino kurtefilmek me çêkir bi rastî me got yanî me ji wan re da xuyakirin tê de ino pêşî berî hûn dengê xwe bidin hûn ji xwe re qinc vegerin. Ji xwe re bifikirin. Derhênerê kurtefilmê Rîfrandom jî diyar diket, wan plan hebû pitir kar li ser pirsa rîfrandomê bikin, belê nebûna piştevaniyê rêgir bû li berdema encamdana wan karan. Karê me nî bê bi rastî kamil elesas ser rîfrandomê bi. Bes rastî gi alîkarî tune bi yanî penaber in yanî bi xwe zanin em di kona de ne em ne li dixaniya de ne û halê me ne xweş e yanî. Bes kurtefilmê me hene, em kurtefilmê komîdî çêdikin, kurtefilmê îçtîmaî, însanî. Ev filme ji berhemê Koma Bêkes e ku li şeşî Xizeyrana sala 2016 li kempa Domîs hatiye damezrandin. Pêştir jî vê komê çendîn kurtefilmên siyasî û civakî û komîdî berhemînayne. Hilket Îbrahîm, War TV, Kempa Domîs.